Belê gelî birayê bisilman û nedîre ev uquba he ter û hişka pêk ve bisojîtin. Peyğamber bêjtin sallallahu aleyhi ve sellem innen nase iza ra'aw zalime felem ya'khudhu ala yedeyhi ew uşike en ya'ummehumullahu bi'iqab. Peyğamber bêjtin sallallahu aleyhi ve sellem wextê xelkî dîtin ku zalimekî hey û destê tu wî negirtin û ji vê zulma he neda paş, nêzîk e ku dê iqaba Rebbil Alemînî û uquba Rebbil Alemînî hemiya pêk ve vegirtin û tal û hişk dê pêk ve sojin. Xitaba me ev diket gel takê bisilman niye. Ewî desalata hindê niye rabîtin vê zulma he ser serê van bisilmanê teraketin. Ema dewletê bisilmana erê boçî pê neaxivin ev zulma he li van bisilmanê te tête kirin. Erê boçî pê neaxivin û pêngavekê nehavêjin bo da vê zulma he rastînin heddek bo hebîtin. Ji ber hindê em ê dibînîn hêdî hêdî ya bo welatê bisilmana jî tête veguhastin ev nexweşiya he. Rebbil Alemîn me hemiya jê parêzîtin. Ya ser bisilmana ew e bisilman bi xwe dua bikin, bo bisilmana dua bikin ku Rebbil Alemîn ji vê uquba he me parêzîtin û pêk ve bi zivirîne ve bo layê Rebbil Alemînî û tewbe bikin ji gunehê xwe. Eger uquba Rebbil Alemînî hat, wekî me gotî dê te û hişk pêk ve hemî sojên Rebbil Alemîn me parêzîtin.